Belê Mamosta Ebdurehîm Xelîl endamê Xwecehiya ENKS'ê ji bajarê Tirbespiyê careke din dem baş hatina we bi deng yan jî derxistina we daxuyaniyekê dijî kiryarên YPG em bi PYD em bêjin ji ber çi bû vê carê? Belê di serî de gelek silav bo te û bo hemî temaşevanê me hêja û delal e. Serçav. Xwişka delal wek te da diyarkirin jî beriya kêlêkekê du rêxistin hatin vê rêxistinê hewarçûnê yek jê bi navê Eksad û rêxistinê navê bi navê ACF. Ev rêxistin hatin dixwestin ku alîkarîkê bidin bi taybet kesê ê çandiniya dexlê û genim û ceh dike û ê ku sewal û dewar û çêleka wan e xweyî dike û ya dîtirkê beşê dîtirkê ê ku buxça û şînî wan e diçênê. Ev rêxistinê nake dixwestin alîkariya xwe bigihîne hundirûyê Sûrî xelkê Sûrî di rêya navendê çandiniyê de di hundirû de yê ku em bijîn Wehda Irşadiyê. Em wek encûmena xwecihê hatin vexwendin ji aliyê vê navenda çandiniyê de em çûn hazir û pêşdar bûn di civata xwe de. Ê di civatê de pêşdar em bûn wek encûmena xwecihê ya Encûmena Niştimanî Kurd û Rêxistina Demokratî ya Asûr û hinek pêkhatiya Ereb jî tê de hazir bûn. Tevdem jî hatibû vexwendin lê Tevdem di wê civatê de ne amade bû. Nama xwe rê kiribûn gotibûn civata me kar re me hene bes em pêşdar in ku ew jî vê karê bikin. Belê. Piştî danûstandineke dûvdirêj ji me re hate xuyakirin rêxistinê pîvanê xwe hemî ji me re dane diyarkirin, şert û mercê xwe hemî ji me re dane diyarkirin. Me hemî erê kir ku em tev de arîkar bi vê meselta hinakê de û ji me re da xuyakirin ku wê arîkariyê pêkê 50 kesê ku îro çandiniyê dikin ya genim û ca. Belê. Wê semad û bizr û pêdiviyê hinakê ji wan re bixe. Belê. Çima çima nehatin belavkirin ev alîkarî? Sedem çi bû? Yanî çawa hat qedexekirin ev ev birêvebirin yan jî ev prose? Belê. Teban piştî ku me hemî tiştê xwe xilase kir me şilûve kir xwişka Delal. Belê. 200 dane amadekirin wê alîkarî 210 kesa re bikin. Ji van 210 kesa xelkê me Athûr ê rêxistina Athûr raşte 20 kesa wê 20 malbata bikin. Xelkê me Ereb raşte 70 em weke pêkhatiye Kurd me raşte 120 e. Ev 120 me nîvbehr kir nav xwe de û ez tev demî de. Lê mixabin piştî ku me lîstê xwe hazir kir me amade kir em çûn ku em bidine rêxistinê, rêxistinê ji dest me negirt ku em lêborîn dixwazin niha nakokî nav me û tevdemê de çêbe. Tevdemê namek ji min rê kiriye gotiye çê nabe hûn vê alîkariyekê bi ti rengî bikin bi kesekî re ne bi rêya me be bin kontrolê me de be û em ê bi destê xwe bikin. Yanî weke heta di rapora xwe jî de xuya kirin xwişka Delal ne ku bes rêxistina Asûr tenê qebûl nekir û ne yê pêkhatî Ereb tenê qebûl nekir em jî qebûl nekir û kesek qebûl nekir. Û vê nake rêxistinê ji me re da diyar kir û pêwendî me re kir ku eger tevdem ser vê helwesta xwe bimênê û fişarê bike em ê alîkarî bi carekê bikişin û em ê alîkar nekin. Lê rawestin em ê danûstandinekê dikin. Û niha ew alîkarî wê bi rêya tevdemê bên dabeşkirin yan jî rêxistin xwe vekişandin? Xwişka Delal rêxistin nûnerê xwe şiyande bêdê Terbespiyê û bi berpirsiyarê tevdemê re rûnişt û gelek û danûstandin ava de çêbûn û gelekî xwest û fişar kir ku karibî vê alîkariyê derbas bike bi xelkê me re, feqîrê me re, perîşanê me re lê mixabin tevdem ji helwesta xwe nehate xwar bi ti rengî bi ti awayî li vê derê rêxistinê bi rastî rêz û hurmet ji karê xwe re girt, ji pîvanê xwe re girt, ji mercê xwe re girt, ji siyaseyê xwe re girt ew alîkarî bi carekê kişand û ev alîkarî hemî xelkê me tevde tê xistinî û kesek jî jê feyde nekir. Belê. Mamoste Ebdurehîm eger aliyê PYD yan jî TEV-DEMê Rêveberiya Xweser karîbû wan bitirsînin ku alîkariyan nedin aliyên din yên Kurdî yên deverê, çima we nikarîbûn wan qaneh bikin wan rêxistinan ku alîkariyê bidin we? Xwişka Delal teban ewa nake jî nexwest xwe bikina wê êş û derdê hinakê de. Ew nake dizanin heker ku vî karê hinakê bikin wê tevdem wanakê baş bêşêne weke îro dizanî îro em nake destgeha we gotiye neçariyê îro di vir de. Teban wexta ku winakê wilo kirin te rêxistinê bi carekê xwe vekişand û gelek ser êşê ji rêxistinê bi xwe re jî hate çêkirin û heker rêxistin ev tiştê ku te anî ziman ku kiribana ez bawer im ku rêxistin wê baş qelbekê gelekê giran dabana. Ev Belê, Mamoste Ebdurehîm, heta niha li Tirbespiyê alîkariyên ku tên pêşkêşkirin hemû bi rêya TEV-DEMê de yan jî hûn ji aliyê we de we hin alîkarî hin peywendî bi hin rêxistina re kiriye we alîkarî belav kiriye? Xwişka Delal li vê dê bi rastî ez dixwazim ku derfeta bê ez tiştekî ji te re şirove bikim. Kerem ke. Gelek rêxistinê hawarçûnê hatin derbas bûne vê dê û xwestin alîkarî bi gelek rengan bikin. Di destpêkê de em weke te zanî ku em rêxistin em em şirîk û hevalbendiyê em qebûl dikin. Me danûstandin bi tev demê re dikir û me dixwest ku em karekî hevbeş bi hevdû re bikin. Di serî de erê dikirin bes piştî ku me dest kar dikirin dest danê ser hemû tiştî û kesekî bi xwe re qebûl nakin. Bi rastî ez dixwazim vê dê de û gelek nimûne çêbûn û gelek tecrûbe min bi wan re kire hene, ev karê hevbeş bi hevdû re nakin bi carekê jî. Bo vê nakê li vê derê wexta ku me dest vî karê ha kir me got vaya 120 nav me weke pêkhatê kurd me raştî. Hûn raşe 60 kesî hûn 40 û 20 kesî de hûn teamulê dikin kêfa we û 60 ê tirkê em ê pê re bikin lê mixabin heta wê nakê jî qebûl nekirin. Bi rastî di vir de ez dixwazim bidime xuyakirin jî heke ku derfetek hebî xwişka te. Eger îro bigihe astê ku em karibin şerê miletê xwe bikin ser parê devê wî nake, bi rastî em nake tiştekî gelekî xirab e. Heger îro em kesî qebûl nekin ji xeyrî xwe pê ve di erdê de bawerî em bide ev nake ew rengê rejîm û sîstema ku beriya 10 sala hate perçiqandin nav miletê îrade û xwestekê miletê azadîxwest û demokratîxwest hate perçiqandin û nimûne îro baş rejîma Esed li ber çavê min xuya ye. Wexta ku îro hevalbendê wênekê derdiketin û slogan xwe dildan digot Belê, belê mamosta Ebdirehîm. Em bê ku proje re diçin. Belê mamosta Ebdirehîm. Yanî ev hatine yanî wek yekem car xwecehiyeke ENKSê tê deng û kiryarên YPG û PYDê şermezar dike. Ev wata vê çi ye? Mana vê çi ye? Destpêkek ji çi re ye? Bi rastî destpêkek jê re em bi vê helenekê qebûl nekin di rojê we de tu carî jî. Em bi rastî niha gelek gazî ji me tê kirin û em jî ji ser xwe disekin belê rast e karê me jî gelek lawaz e begî di alî de. Bes sedema karê me lawaz e ji te bidime xuyakirin xwişka delal. Bi rastî di salê çûyî de di qonaxê çûyî de em weke gelek partî û layên siyasî di rojava de hebûn. Heger me hevdu qebûl nedikir bes me gelek karê hevbeş ji hevdu re dikir. Heger me hevdu qebûl nedikir bes belkî me di serê belavokekê de me şerê hevdu dikir. Lê bes rengê ku îro me hevdu bigir û hevdu bixine hepsa de û me hevdu neçar bikin û me hevdu tesfiye bikin, em hevdu bêjin pişt hudûd, em hevdu qebûl nekin, ev çandeke nû e. Ev çanda nû di baweriyê em de karekî nû, sîstemeke nû jê re divê. Em xwe amade dikin tê ku ji rengê nû re û di baweriyê em de ji îro pê de heger em xwe dibînin xwe yê miletê xwe û berpirsiyar di miletê xwe de, ev karê hew ê ti ji rengê qebûl nebê û rojê we de em ê Yanî piştî daxuyaniyên şermezarkirinê hûn ê çi gavan bavêjin? Xwişka delal em ê bêjin eger îro û dengê xwe digihên me encûmana xwe encûmena niştîmanî jî bi rastî eger va hevala em qebûl nekirin weke şirîk ji xwe re di rêveberiyê de û di leşkeriyê de û di hemî aliyê nakê de bila me qebûl bikin weke îro opozîsyon heke ew me qebûl neke opopozîsyon îro pê de wê baş dengê me bikin em weke opozîsyon û em ê bibin xweyî li miletê xwe li xelkê xwe. Em xweşik dizanin îro krîza gerî xirabî ku Rojava tê derbas bê, penaberiya ku çêdibê di rojana de de sedemek sedemê we penaberê nake, îro ku me şerê miletê xwe kir pariyê devî wî nake, ev nake kiryarek çiwa kiryarê hinakê bû, li vê de ez dibêjim gereke tevdem ser xwe bisekinê, ew îro ew e berpirsiyarê yekemî di ber koçber û penaberiyê miletê me de û xelkê me de û guhartina demokrasiyeta cihê me de. Belê. Yanî heta niha we peywendî pev re kiriye, hûn aliyê tev demê win we hewl daye win rê bikevin li ser vê yekê. Wan hîn li benda wa bin û daxwaz bikin ka bihêlin em kar bikin û nêqebûlkirina wan daxwaz bikin. Ez baweriya min de lazim e bije qonax were guhartin. Ji ber ku hûn xwe jî dizanin hûn tev de weke çavdêrek gelek tecrûbe me bi wan e kir hay di aliyê hinekê de li ser em bi dest pê bikin ji Hewlêra yekê heta gihade Dihokê û ji ger gelek pêwendî navbera me wa de çêbû ser mijar de gelek biçûk şer astê herêmî ye bajar û bajarok e di nav me wanekê de em gelek car li dû rûniştê mixabin me nikarîbû ser yek xalî jî em hevdû bikin. Bo vê nake ji me tê xwestin ku îro em rengê. Belê mamoste Ebdulrehîm. Opozîsyon. Belê. Belê mamoste ez bi behsa rewşa bajarê Tirbespiyê jî ji te bikim. Bi rewşa bajêr çawa ye? Çi kêmanî li wir hene? Pêwîstiya xelkê bi çi heye? Bi kurtî ji kerema te. Mamosta Ebdurehîm. Gelek bi hemî tiştê wî heye. Belê. Belê kerem ke. Elo. Kerem ke belê. Belê. Bi rastî rewşa rewşa Terbespiyê rewşeke gelekî zor e û pêdiviyê xelkê bi hemî tişta hene bi rastî. Bo vê nake îro em bêjin belkî rêjeya penaberiyê Terbespiyê re ji hemî dera jî xirabtir bû û ya herî xirab xwişka delal rewşa ewlehî jî li cem me gelekî xirab e weke tu zanî got gelek şanê ê ê terorîst gotina me Terbespiyê de hene beriya Sê çar roje weke teqînek çêbû, teqîna ya 12 ya 13 bû ku çêbû. Bi rastî rewşa Terbespiyê rewşek gelekî xirab e. Belê, mamosta Ebdulrehîm Elî endamê Xwecehiya ENKSê li bajarê Tirbespiyê gelek spas tu me re beşdar bûyî.